Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevan e, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam 40 hedîsên bi zimanê Kurdî îro hedîsa 21ê înşallah em ê bi hev re bêjin. Ashabiyek ji Pêxember aleyhî selatu weselam dipirsê dibê ya Resûlê Xwedê ka di derheqê Îslamê de tiştekî wilo ji min re bêje, gotineke wilo ji min re bêje ku pey te ne ji ti kesî dî ne hewce be îdî ez di derheqê dîn de pirsa bikim. Yanî ku êdî îhtîyaciya min pê nemêne ku ez siwala ji ti kesî dî bikim. Pêxember aleyhîsselatu weselam jê re got, Du gotinê kin lê belê naveroka wa zehf û tije. Gobêja, Qul amentu billahî summe steqîm. Bêje, Min îman û bawerî bi Allah Teala aniya, piştî ku te îman û bawerî bi Allah Teala anî, îsteqîm, îca xwe rast bike. Yanî wacîbatê Xwedê, ferzê ku Xwe Teala li ser te ferz kirine bêne cih û tişta ku heram û qedexe û nehî kiriya xwe jê dûr bike. Ewil îmana bi Allah Teala, bawer bêje bê min îman û bawerî bi Allah Teala niya û pişt re xwe rast bike. Yanî rastkirin çi ye? Got tu wacîbatê Xwedê, ferzê Xwedê, tişta ku Xwedê emr kiriye, ferman kiriye tu bênê cih û tişta ku heram û qedexe kiriye Tu xwe jê dûr bikî. Rastbûn, îstîqamet di vê de ye. Lewra di sûretê Hûd ayeta 112 de dîsa Rebbê alemê ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re wiha dibêje, Dibe ya Muhammed festeqîm kema umîrte. Bê çawa te hatiye emirkirin û fermankirin xwe wilo rast bike. Û wemen tabe me'eka û yê ku bi te re tewbe kirine bila ew jî xwe rast bikin. Di ayeteke dinê de sûretê Fussilet ayeta sihî û berdewama wê Rebbê alemê dibê Innellezîne qalû rabbunallah Muheqeq ew ê ku dibêjin Rebbê me Allah e ewanê ku vê gotinê bêjin bê Rebbê me Allah e. Yanî ji Allah pê ve em ti kesî dî nakine Reb û Îlah ji xwe re. Summa piştî ku Rebbîtiya Allah qebûl kirin, isteqamû xwe êdî rast bikin. Yanî emrê Xwedê bêne cih, emr û fermanê wî re îtaetê bikin û tişta ku heram û qedexe kiriya xwe jê dûr bikin, xwe jê biparêzin. Ha vanê wilo tetenezzelu aleyhimul melaîke. Melaîket di ber mirinê de Nazilî ser wa dibin û mizgîniyê didine wan. Dibêjin çi? Ella texafû, netirsin, wela tehzenû, xemgîn nebin, we ebşîrû bil cenneti letî kuntum tuadûn, mizgîn ji we re bê wê cenneta ku ji we re hatiye sozdan. Ew cenneta ku Xwe Teala ji we re wade kiriya, mizgîniya wê cennetê ji we re bê. Naxwe Melayket di ber mirinê de vê mizgîniyê didine kê? Ê ku bêjin Rebbê me Allah e. Yanî ji Allah pê ve em ti îlaha qebûl nakin, ji Allah pê ve em ti kesî dî Reb ji xwe re qebûl nakin, ji Allah pê ve em ji qanûn û nîzam û sîstemê ti kesî re îtaetê nakin û xwe rast bikin. Emr û fermanê Xwedê bêne cih û tişta haram û qedexe xwe jê dûr bikin. A melayket mizgîniyê didine wana. Naxwe gelek kes hene ya û dibê qelbê me yî paqij e. Mesela li mêj nake, rojî nagirê, pîrek heye dibê ez misliman im. û xwe weke îslamê xwe nanuximênê lê dibê qelbê min î paqij e. Yaw Pêxemberê aleyhîsselatu weselam dibê xwe rast bike. Rebbê alemê ji pêxemberê xwe re dibê xwe rast bike. Rastkirin çi ya? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Yaw va tişta nake. Emrê Xwedê li mêje, rojî ye, hec e, zekat e, tesettur û nuxmandin e nayênê cih. Tişta heram weke îçkiyê, qumarê, fayîzê, vir û derew û bêbextî û zinayê vana dike û hê jî dibê qelbê min î paqij e. Ew derewa dike. Ew virra dike. Ev hedîseke wilo ye. Gelî temaşevana got zaf tişta di xwe de digire. Erê kina lê naveroka wê tije ya û naveroka wê zaf a. Lewra di vê hedîsê de hem îman hem îslam heye. Îman ew a got tu bawer bikê bi Allah Teala. Got te got îmana min bi Allah Teala heye min Allah ji xwe re Reb qebûl kir. Yanî çiqa tiştê ku Xwedê Teala emir kiriye tişta ku gotî ji me re Di behsa kitabê xwe de, di behsa xwe de, di behsa Resûlê xwe de, behsa qiyametê de guan va tişta bawer bikin. Yanî yekî ku bê baweriya me bi Allah Teala heye, gere derheqê pêxembera de tişta ku Xwedê gotî bawer bike. Gotiye pêxemberê min hemû hûn bawer bikin. Tişta derheqê qiyametê de, tişta derheqê kitaba de dibê ku çi bike? Vana bawer bike. Kurê Ebbas Dibêje, Xwedê jê razî bê, dibê di nava Quranê hemûkî de ayeteke ji vê ayetê girantir li ser pêxember nehatiye. Got çi ya? Got dibêje xwe rast bike her wekî ku emir li te hatiye kirin. Ji xwe pêxember aleyhîselatu weselam dibêje sûretê Hûd û xwehê wê ez pîr û kal kirim. Yanî ev ayet di sûretê Hûd û çend hebê dî de derbas dibe, dibê xwe rast bike ya Muhammed. Bê çawa emr û ferman li te hatiye kirin, xwe wilo rast bike. Ha dibê vê ayetê got sûretê Hûd û hineke dî de hatiye, dibê vê ayetê ez pîr kirim. Yanî pora min, riha min spî kir. Yanî bi vê ayetê re spîtayî keta pora pêxember û riha pêxember de aleyhîselatu weselam. Ji ber wê kal û pîr bû, spî bû. Îman û Îslam her du di vê hedîsê de hene. Îman baweriya bi Allah Teala çiqas tiştê ku Xwedê gotiya û îstîqamet, rastkirin, êdî ev jî Îslam a. Îslam çi ya? Tiştê ku Xwedê gotiye bike bika û yê ku gotî neka neka. Naxwe ev ayet û ev hedîs ku her du jî eynî tiştî didine fahmkirin, ji van kesê ku Ti qenciyekê nakin û ti îtaat û teslîmiyetê ji Allah Teala re nakin, lê dibê wela qelbê me yî paqij e. Ji vana re bersiveke wilo tûj e ku wa li virê diqulibênê û wa li derewê diqulibênê, virrîtî û sextekariya we didê nîşandan. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîseke dinê de digot çi? Allah Teala Muheqeq li şekl û şemalê we, li bejn û bala we û li malê we namêzênê. Nexwe li çi dimêzênê? Li emelê we û li qelbê we dimêzênê. Qelb û emel. Mesela qelb cihê bîr û baweriyê ye. Însanekî ku bîr û baweriya wî bi rastî jî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebê, bi pêxemberê Xuda û bi kîtabê Allah Teala, bi Quranê û bi Muhammed aleyhîsselatu weselam bîr û baweriya wî hebê, Wê çi bike? Wê emelê wî jî li gorî riza Xwedê Teala bê. Tişta ku Xwedê gotî bike wê bike, tişta ku Xwedê gotî neka wê xwe jê dûr bike. Ê tu dimêzênê ev însan li mêj nake, rojî nagire, pîrek heye xwe nanoximênê, a rot û taziya ya û dibê qelbê min î paqij e. Ev derewa dike. Qelbê wî gemar ya, qelbê wî pîs a, qelbê vî însanî î genî ya. Eger qelbî paqij bana, wê hal û hereketê wî jî, emelê wî, rabûn û rûniştina wî, kirinê wî, ew jî wê weke Îslamê bê. Îtaet wê jê xuya bike. Ê tu dimêjêne ku îtaet pêre nîna, teslîmiyet pêre nîna, êna xwe ev însan hat fêhmê ku qelbê wî jî bi Xwedê ve, bi îman û baweriyê ve ney girêdayî ya. Naxwe bawerkirin bi tenê. Hema baweriya min bi Allah heye, ev tenê zip û ziwa çênabe. Îstîqamet yanî îtaet û teslîmiyet jî jê re lazim e. Yekî ku bi rastî jî dibê Rebbê min Allah e, mana Reb çi ye? Ew ê ku mo jê re taet û îbadet û teslîmiyetê dike. Ê wekî ku tu dibê Rebbê min Allah e, yanî ji Allah pê ve qanûn û nîzamê tu kesî qebûl nakim, ê naxwe bila hal û hereketê te, rabûn û rûniştinê te û tevgerê te jî naxwe bila weke Îslamê bin û ji Allah Teala re bila îtaatkar bê. Belê gelê temaşevana hedîsa me ya 21ê jî ji 40 hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam li vê dirê sekinî got îro 28ê heyva Zilqaadê ya ji sala 1442 piştî Pêxember aleyhissalat hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got heştê heyva Temûzê ya. Heyva Tîrmehê ji sala 2021 roja êvara înê li gundê Xelîla. Gelê temaşevanan min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.